Belê. Doktor Hekîm Beşar, cîgirê Serokê Îtîlafê li stûdyo mîvanê min e. Doktor, bi xêr hatî. ENKS'ê dest bi trafîkeke dîplomasiyê kiriye. Dixwazim pirsa di rojevê de li gel wê pirs wê meseleyê bi te re gotûbêj bikim. Mesela avakirina herêmeke aram e, navçeyeke aram e li rojhilatê Furatê ku êdî Rojavayê Kurdistanê hema hema piranî ji Kobanê heta Dêrikê dikeve nav. Hûn weke Îtîlaf çiqas ji vê projeyê agahdar in? Belê. Yanî agahiyê nih piştî ev rûniştinê li cem e tune yî lê nêzîk wê di nav destê me kevin. Lê berî vê rûniştê hinek yanî zanyariyê dirust li cem me hene ne ew ê tên belavkirin. Me her du alî dîtin, me Tirk jî dît, me Amerîkî jî dîtin. Gotinê wan eyn wek hevdu hatine. Nerîna Amerîka ji dever aram re ino heqê Amerîka û Tirkiye derbas bi Tirkiye derbas ji 7 kîlometre heta 14 kîlometre Belê. hudûd ji bo ku bajarê Kurdî giş tevlî bînê çekê giran dûr kevin 30 kîlometre lê heqê PD heyî di wê dever aram de weke partiyek siyasî karê xwe bike. Ev nirina Amerîka ye. Çek tune bin. Çek tune wek partiyek siyasî Yani YPG û HSD Qesedê li wir namîne. Nab, nab. Û Qamişlo rejîm li devera xwe bimîne lê ji dervî devera PYD û YPG'ê tê de hêzin di têkevê dî. Çi hêzin ew diktor? Ez pê te. Belê. Dîtina Tirkiya ne ew. Dîtina Tirkiya divê 32 kîlometre li gor axiftina telîfonê di nav Tayyip Recep Erdogan serok Tirkiya û serok Amerîka çêbûyî gelek 32 kîlometre bin. Û 32 kîlometre jî ne PYD û ne YPG çênabe. Bajarê Qamişlê jî wek her du muttefiq in divê rejîm li cih xwe bimîne lê wê çûna kî çûna rejîm keve hîn cihê guftûgoyê hîn netifiqî ne. Ew mentiqe wê ça îdare bibe hîn netifiqî ne. Piştî civîna wa Îtalî got çê û berî heftîkê dixuyê Amerîka hinkî ber bi Tirka Tirka datî. Yani me rojê fêm dikir ber Tirkiya qebûl nedikir merîna Amerîkî a berê xuya dike berî wê ji me dîtin me Amerîkî dîtin me zêdî terefekî Amerîkî dît. Û got em ê bêtir pozîtîf ber bi Tirkan herin ji ber em heqê wa dibînin ku deverek aram hebe û birayeriya serokê wa jî bi wê manê tê ge Amerîka tiştên dij Tirkiya re qebûl kirine heta ku Tirkiya xwe dayê ber vê meseleyê. Roja Eger sêşema bê Belê. sozek me li gel Wezîrê Xarciya Tirkiyeyê bi serokatiya Reîsê Îtîlafê em derûnî nadibînin. Em ê jê fêm bikin yanî bi rengekî tefsîlî ka çi li cem wa heye. Eger PYD qebûl neke dibe çi? Bijîn PYD me do jî behs kir. Yanî PYD bûyî hêzek ji bo kirê. Hêzek ji bo kirê. Ya rejîm e, ya Tirkiye, ya Amerîka. PYD ne hêzek xwe ava kirî bi xwe. Amerîka weke helîf dibînin doktor. Yani Amerîka nabêjin helîfê me. Peymanên me. Amerîka dibêjin helîfê me eskerî mehellî. Yanî ew ji warê ji bo meselakê pêşî ana meselak çi pêşî mesela ewil Amerîka tehalifek çêkir hevpêndîk çêkir hevbendîk ji bo cê DAIŞ'ê ew xelas bû emeliyet giyab tariya xwe hat ana ka ji bo DAIŞ venegere di do ji bo mesela Îranê Amerîka dixwaze Îranê dûr xîn, Îran dibû Ebû Kemal de ye. Amerîka difikir ku Qesedê bi kar werîne. Wê tê ser keve ya bi ser nakeve, ew e hîn wezîfa Qesedê li cem Amerîka ev maye. Yanî mimkun e wê bi kar bîn dijî Îranê, lê di horiya min de û min ji Amerîkiyan jî got, divê na di ser nakevin ji ber Qendîl bi Îranê bi girêdayî. Lê behsa wê yekê jî tê kirin ku hevdîtin di navbera Qesedê û Tirkiyê de jî hene. Meselen Mazlûm Kobanê eşkere got ne rasterast bi navbînkariya Amerîka em û Tirkiyan didin û distînin. Min ji Tirkiyar got dibêje qet tiştekî lû tune lê Amerîkî tiştê di nava de çê dibe mescê xwe digînin Qesedê ez bawer nakim bi Qesedê dişêwirin. Ez dibêjim mescê xwe digîn wa em digîn vê. Ji ber Amerîkî û Tirkiya ku bitifiqin wê Tirkiya bê şer derbas be. Wê qesidê çekê xwe bikişîne devera ku peyman, peywendî ser çêbin. Wê bê şer, şer çênabe ebeden. Doktor Çekdin, meselen eger ew koçber behsa herêma aram dike ku wê hejmareke mezin ji koçberên Sûrî, Kurd û neteweyên din ku li Tirkiyê dimînin werin li wê deverê bi cî bibin. Baş e, xetera wê tune ku guhertineke demografîk çêbibe? Ez bawer nakim ew e bêtir ji ber devera aram ne devera ku mezin e. Ez bawer dikim bêtir ji bo dîetek daxilî ye. Ji ber yanî biryara hin mujtemeyê dewlî ji hin biryara opozisyonê bi tevayî bijîn ew guhertina demografî Sûrî divê çênebe. Ereb ji vê na bitirsin bêtirî Kurd a. Yanî em bitirsin ser herêmê Kurdî texîrê demografî çêbe, Ereb bitirsin texîrê demografî li Humsê çêdibe. Tixyera demografî li Ğuta Şerqiyê çêdibe. Tixyera demografî li Zebedanî û Bududan û Madaya çêdibe. Ew mintiqe ji kirine Şîa. Ji ber wê heme belavok û dîkumentê opozisyonê bi heme çi ege Hey'e Ulya Mufawadat be, ege Hey'e Ulya Tefawad a Neh be, Îtîlaf be, gişt dibêjin çênabe tixyîr demografî Sûrî çêbe. Û bendekî sereke jî me kirî tesbît kiriye. Îlga cemî yanî ew çê biryarê derketin ji rejîmê û xêr rejîmê ew ê guhertina demografî çêkirine stendina erdê xelkî ew e lexw dibe û ti esas jê re tune. Baş e. Heta ez ê vêna bêjim ana li Efrînê ew kesê gota li Efrînê ew tê cem îtîlafê gelek rece dikin dibêjin divê cê qeyda me neyê guhertin. Em qebûl nakin cê qeyd em ê vegerin welatê xwe. Em hatine mecbûrî. Belê doktor te behsa komarê xwe gişt wê derê. Behsa Efrînê kir mesela niha me nûçeyek belav kir. Welatiyekî Kurd terzî bûye ez ne şaş bim. Di bin îşkence de li Efrînê kuştine. Her roj xelkê dikujin, direvînin, îşkence dikin. Tiştê herî xerab tînin serê wan. Aliyekî Kurdan we tawanbar dike ku hûn opozîsyon in, îtîlaf in, li Tirkiyê ne. Tirkiye jî çavê xwe ji wan çekdaran re digire. Rola we li Efrînê çi ye doktor? Yanî hûn helwesta we çi ye ji bo Yanî ana divê tu binerînê ne wek cihê jew ana wek koalîsyon, koalîsyon nêzîkî Tirkiyeyê rastiyek ava ya û dibîne ku Spay Azad çûye û hêzek terorîst li wir derxistiye û hinek kêmayî hene û li ser katkeke îlac bikin. Serokê hikûmeta ne jî ana goçe bir çûbû Efrînê û dixwaze xelkê Efrînê bike şirîkê biryara hikûmeta ne. Lê Encûmena Niştimanî Kurdî ji bo Efrînê çi kir? Bi rastî ez yek ji wan encûmanê me. Ez xwe li pêş vê xelkê kişê rexin dikim. Lê me ji bo Efrînê tiştek nekir. Programa ji bo We dikaribû doktor bibore. We dikaribû bikira we nekir. We çima nekir? Me hewle nekir. Ana jî, ana. Em bêjin ez wê rojê me semînarek çêkir li li koalisyonê ji xelkê Efrînê re. Yek ji wesî me me guftugo kir, me sê çar tişt guftugo kirin. Em çawa tiştî li Efrînê çêdibe em çareser bikin. Mimkun bi şer em çareser bikin? Dibêjin na. Mimkun xwepêşandan em çareser bikin? Dibêjin na. Mimkun e ku em Amerîka û Brîtanya ji war bêjin çareser bikin? Ew agahdar in. Na. Çi mimkun e? Mimkun e ku mujtemeyê dewlî wek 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 Kurd bêjin mantîqa amîne çêkin? Ji bo me ew jî na. Ji ber li Ğûta Şerqiyê 50,000 insan hatiye kuştin, 70% ji Ğûta Şerqiyê demiriyê, çekê kîmyayî bi kar hatiye, mantîqa amîne çênebûye. Efrîn çû yanî? Na, ez ne wê dibêjim. Efrîn gelek mecal heye ku li ser kar bike. Lê ew mecal divê tu bi Tirkiye re kar bike. Di Tirkiye re hinek proje ana min ji xelkê Efrîn gotî hinek proje. Yek ji wan re proje em kar bikin em dergehekî di orta Efrînê û Tirkiye de vekin. Çûna ta xelkê. Em karkê bikin ku xelk vegerin Efrînê. Em karkê bikin întihakat kêm bibin. Em karkê bikin wedê aborî bi ser keve. Yek ji wan gi tiştê tên gotin. Bi xelkê Efrînê got hinek rewşenbîr jî dibêjin bera hêzên çekdar ji nav bajara derkevin. Baş ne divê polîsek tê de be. Ka polîsê Kurda heye û amade ne polîs amade bikin em ji Tirka bixwazin bera hêzên çekdar dikevin. Berî ana me ji Tirka xwest me got em dixwazin polîsên mehelî çêbibin. Qebûl kirin dergehê tetewuê vekirin 5000 polîs 80 Kurd tenê xwe tewa. Hek ana polîsê Kurda mehellî heban ê Efrînê me ji Tirka bixwesta devera bêtir întîhakat lê çêdibin em hêvî dikin gi ji vê deverê dest pê bibe wek wek erebî dibe cedwel zemenî hêzên çekdar ji bajar derkevin li ba polîs hene guwa biparêzin. Lê ew ji destê me tune yanî em wextê tu bixwaze xiyarata terh bike divê tiştek destê te jî hebe. Tirkiye dibêje xwe vekişe. Teyib Tirkiye xwe vekişe kî her wê derê? Me bazar Tirkiye kî mesela pêşmergeyê me amade ne em herin. Yanî Encûmena Niştimanî Kurdî çi bazar Tirkiye kiriye û bavdor negihane deverekê qonaxekê. Ber encûman bê bêjin, bêjin me bazar Tirkiye kir, me ew dît, me xwest pêşmergeyê me here, me xwest polîsê me here, me xwest yek, do, sê, çar û Tirka nekir. Ew me nekirî. Ji ber wê ez xwe li pêşiya miletê xwe giştî rexne dikim. Ji bo Efrînê em Encûmena Niştimanî heta ne bê proje ne. Ji xeynî beyanata tune ye. Doktor Hekîm Beşar, Cîgirê Serokê Îtîlafê mîvanê min bûyî. Gelekî spas. Çawa gerek spas.